Belê temaşevanên hêja niha jî mêvanê min birêz siyasetmedar Nûrdîn Mihemed Elî em ê bêhtir li ser kar û xebata xebatkarê Kurd Ismet Seyda rawestin. Dem baş birêz Nûridîn eger tu ji aliyê xwe ve tu bêhtir roniyê bixe li ser kar û xebat û rola xebatkar Ismet Seyda di nava tevgera Kurdî de. Ser çava gelekî bi xêr, dema we jî baş be. Birayê ezîz weko niha hat xuyakirin hevalê Ismetê Seyda ji aîlakî wetenî Kurdî bû. Amê wî Şêx Ubêdullah û bavê wî na Mele Fethullah her du ji ulemayê Îslamê bûn li ser terîqeya Neqşibendiya dişixulîn di Kurdistana Tirkî de. Piştî herwa jî wek dê muşareke kir alîkarî di sewra Bedlîsê kirin sala 1980 de. Piştî ew herba alemî ya ewilî çêbû derketin ji wir ji mentiqa hêzana çûn tebî Bedlîsê bû derketin çûn derê. Dora xweberdan aliyê binxetê me digot hinkî serxet û binxet hebû. Xweberdan binxetê hatin mentiqa Amûdê. Amûdê çûn sîha li wir sala 1944 de dayik bû. Piştî salekê vegeriyan 945 de vegeriyan Amûdê û li wir mezin bû û hat çû medresê û li wir karê xwe kir. Di wextê damezrandina ewel tenzîma siyasî Kurdî li Kurdistana Sûrî çêbû bi navê El Hizb Dîmuqratî Kurdistanî 57 de hingî Ismet biçûk bî. Bes piştî salekê di 58 de yanî 985 de kaxeza xwe hilda ji partiyê re hat qebûlkirin di hundirê xeliyê de. Me jê digotin xeliye hizbî yanî ne hizbî bû xeliye bî. Ji ber emrî biçûçik bû qebûl nedibû bi hizbî ma di hundirê xeliyê de. Lê hingî neşîd bû û jêhatî bû û jîr bû. Bi rastî wextê sala 965 partî bû du beş, ew li aliyê çep sekinî. Ew li aliyê çep sekinî. Ji kar û xebatê wî ne di 13 meha 11 de 960 wextê ku ew sînema Amûdê hat şewitandin hingî destê hikûmetê tê bû hikûmeta rejîma Sûrî û sultatê mehellî tulabê me kirin sînemê de dor 285 zarokê me yan tulabê me hatin sewtandin di wir de. Ehlê gund alim derketin îhtîcac kirin wek muzaharat cemahîr derket çûn ber deriyê sînemê û mudîrê nahiya Amûdê hingî hazir bû. Di nav va de Ismet rabû bi dengkî xurt ba kir, dengî gelkî wilo xurt bû, bilind bû. Ba kir got em doza tehqîqek adil dikin. Xortê hazir tev da dû divegeran ew gotina got got û rahiştin elema Kurdistanê hildan. Elema Kurdistanê hildan. Di sala 969 de di hundirê kongir de bû endamê lijna merkezî. Hat damezrandin endamê lijna merkezî ji hizba çep re. Belê. Di sala sala 970 yî Belê. Bavê mezin Mela Mistefayê Berzanî doza her du partiya kir, yanî çep û rast. Doza we kir ku werin ba min. Li wir mutemerek danî ji ware ino çep û rast ji me re nabe divê em Bibin yek. Bibin yek. Belê. Qiyada merhelî hingî danî ew mutemer li wir çêkirin di di hundirê wî mutemerê de hevalê Ismet derket yek ji edoyê wek vê qiyada merhelî. Belê. Ew li ku bû li navberdan bû di Kurdistana Iraq. Ji ber hingî jî bû me got jîr û jêhatî bû di hundirê wî mutemerê de gotina xwe da. Gotina xwe da gotinekî wilo cê xwe de hat şeyix bû. Nemir Mela Mistefayê Berzanî rabû icab pê kir. Got gotina vî xortî gelkî kes serê min de mudaxela wî baş bû û gotinê wî xweş bûn û kêfa wî gelkî jê hat. Belê. Di jiyana xwe de çend caran rastî astengiyan dihat, çend caran hatiye zîndankirin ji aliyê rejîmê ji dema ku dest bi kar û xebata siyasî kiriye. Belê, di hundirê konferansê me yî 11 de, di 15 tebaxa 975 de bû emînamê wê hizbê. Heta roja wefata wî na şeş meha niha 989. Di wextê ku her du gurçikê wî sekinî bûn, her du gurçik sekinî bûn. Belê. Me bir Helebê, li misteşfa cihê Helebê dişûştin, gurçikê wî dişûştin û netîca xeletiyê wana derman zêde çû, elmuhim wek te sebim me jê digot jehrî yanî ket laşê wî de û çû rehmetê. Belê. Di di karê wî rojane de, karê rojane de Derdê wî çi bû? Digot tewhîd sifir kurdî. Bes derdê me ku miletê me bibî yek. Û kar û xebat gelekî di ber vê nadikir û xwe di ber ditêşand. Yanî ji me gişan digot ino derdê me ku ez hereka kurdî deyim ser hevdu, ez cebha kurdî çêkim. Ji ber wilo jî karîbû mîsaq sulasî me jê digot sêqolî nabêna Yesar û Partî û Teqedumî de çêkir. Piştî wê me tehalif jî çêkir. Tehalif dîs sêqolî çêkirin ji netîca karî wî û xebata wî ku hingî dost bi wa dikir, herekê dikir, dîs nabêna çep û partî û Îtîhad Şebî hingî nabêna wa çêkir. Belê. Birêz Birêz Nûridîn, tu kesekî nêzîkî xebatkarî. Jiyana em bêjin ji bilî jiyana siyasî, danûstandinên wî, reftar û sinc û em karin bêjin yanî prensîpên wî, danûstandin li gel cîranan, li gel kesûkaran, jiyana ji bilî siyasî çawa bû eger hinekî tu behsa jiyana wî ya civakî ji me re bikî? Wellahî însanek yanî Gelekî heta dibêje wilo hêja bû. Wek kurmanc dibêjin dibê biçûka rê xwe biçûk dikir û mezina rê biçûk dikir. Yanî dilê kesî dilê kesî jê nedima. Dilê kesî jê nedima. Însanek kêfçî bû, însanek henekçî bû, însanek nukte digotin. Yanî dilê kesî jê nedima. Ew hesa hesek li balê hebû yanî gelekî xurt bû. Wextê ku meselen nedwatên çêdikirin, nedwatê wilo milet çêdikirin, bala xwe dayê meselen hinek cihê wilo wek melel em bêjin bi erebî melel bi war çêdibû, radibû nukta digot, wextê ku ew nuktayan digot alem heme dikeniya û ji nivir îcarê siparê xwe dikir û dest pê dikir. Belê. Yanî kesek cîran jê aciz nebû, milet jê aciz nebû. Baş e. Birêz Nûrdîn bi jiyan ji destana xebatkarên Kurd çi bandor, çi em bêjin tesîr li ser Tevgera Azadîxwaza Kurdistanê dike? Dengê te nayê gelek wele cî. Pirsa min ew bû bi bi koça dawiya, bi mirina yan jî bi jiyanjidestana xebatkarên Kurd çi bandor, çi tesîr li ser Tevgera Kurdî dike? Wellahî çûna wî ne xiseret ji partiya wî tenê re bû, ji hereka kurdî hemî re bî. Xisaretek ji hereka kurdî re bû. Ji ber ketibû wexta xwe de ku bide wek darekê ku dar fêkî lê keve û bibe wextê wî fêkî mero bixwe û ca nexweşîk pê keve mero jê nexwe. Giya bû wî wextî ku bide Giya bûyî wextê ku bide û Xwedê Teala wek dibêje a wî dawî kir. Yanî ez dibêjim xisaret ji herekê hemî re bû. Ji her çar perçeyê Kurdistanê re bû. Ji ber distê wî dirêj bû eleqatî hebûn bi her çar perçeyan jî eleqatî hebûn daniştendinayî bar hebû û xisaretek bû ji herekê re. Belê. Gelek spas ji bo siyasetmedar Nûridîn Mihemed Elî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.